Çi zû ket xewê viya? Îşê wî çi ye? Çawa dixebitî îşev? Ez ev sê roj ez te. Vay bijî ji te re bijî. Tu jî xebitî? Vay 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 vay. Hey yönetim kurulu tev re ketiye. Welo! Wow! Yeka xwe şer. Başkan hat başkan. Başka başka se cemra doş. Başkan istere. Nav xêrê de bin. Kone va cê başkan e. Başkanım kerem kir. Nav xêrê de bin, sax bin, spas. Kerem kin, kerem kin rûnin. Başkanım. Başkan ez li ku rûnêm? Çaka cihekê bidin xanimê. Ji kerema xwe, ji kerema xwe. Xey, yo tu jî kursiyekî pêşe bin xwe rûne. Kursî tune başkan. Ya bin masê de heye. Başkan. Ferzende. Ez niye rûnêm başkan? Fermo. Erê, fermo. Fermo. Tu dua bike ew ji te re ketiye. Saygılı yönetim kurul üyeleri, delegasyon û insanê saygılı û temaşevanên hêja ez tevayî we gişan selam dikim. Qey şevkek xurt tune? Rastî jî Te mireza dilê xwe hasil kir? Fermo. Rastî jî ez îro pir bi kêlecan û heyecan im. Ji ber ku em ê îro partiya xwe ava bikin. Û ji ber vê yekê ez pir bi kêlecan im. Em jî kêlecan im başkan. Belê. Tu carî kêm nabe inşallah. Saygıdeğer, saygılı insanlar, yönetim kurul üyeleri weke hûn jî baş dizanin ku yanî görünüş olarak duygulanıyorum. Her bijî başkan. Her bijî başkan, her bijî. Eva demeke dirêj e em nava xebateke pir girîng de cihê xwe digirin. Rast e baş. Ji bo ku em partiyekî wisa alternatîf ava bikin. Ne wisa? Belê başkan. Başkan. Yanî armanca me ya sereke yekem ew e ku em Çi ye? Yanî Çi ye başkan? Başkanım armanca me yekem aboriya vî welatî. Heh, aboriya vî welatî ye. Başkanım lê ez dixwazim bal bişkişînim tiştekî divê gava ku em biaxivin rave ser nigê xwe ji kerema xwe re. Yanî qural, qayde, îmaj olarak da gere wisa be. Vîzyon. Tabii, vîzyon, îmaj, fermo. Başkanım te axaftineke dehşet kir erê wan. Ji kerema xwe isa ne. Isa. Fermo. Başkanım. Wisa jî ne. Aborî. Resmiyet, fermiyet. Ha. Fermo. Aborî, aborî. Ev Lê aborî başkan. Ha ev qas bû. E tamam, fermo kerem ke. Başkanım niha ez dixwazim biaxivim başkan. Got şertê ku di destê xwe nedan ser masê dikarî, fermo. Belê başkanım ez Başkan wê hêle ez re dixwazim. Tamam. Tecrübe me xwedî tecrübe. Niha başkan ez dixwazim bal bikişînim ser tiştekî. Wek hûn dizanin em ji bo civîneka çi hatine vê derê ji bo logoya xwe ne wer başkan. Tamam. Û yeka din jî divê em navê partiya xwe diyar bikin, îlan bikin îro û vekirina xwe jî li ger parve bikin. Niha başkanım Başkan ez pêşniyara me ye. Fermo. Başkanım yê min xilas nebû başkanım. Na, na eva taca serê me ya. Yani Zanî ne. başkanım ez dibêjim civîna me tevlihev diçe bila hinek em kemer riya rast bo yekê min. Ne, fermo. Kerem. Başkan ji bo divê em berê navê partiyê bibînin û logoya partiyê ez difikirim bila logoya me dil be qelb gupe gup bike û damarên derdorê wî jî yanî damar gel dil em gup gup yanî bila navê partiya me jî hûn li ku derê em li wê derê. Başkanım. Baba başkan xilas nebû xilas nebû. Fermo, deqekî. fermo, deqekî bi Û ser. divê strana partiya me jî hebe yanî dil, qelb, ew damar eşq. Yanî em aşiqê we ne. Em aşiqê we ne yarê, em aşiqê we ne canê, em aşiqê we ne Sewa kê ye Way way way. Yo ez tiştekê ji we re bêjim. Eva xanim Xeberdanekî olağanüstü kiriye. Başkanım. Fermo. Başkanım niha ji bo logoyê got dil ne wer. Erê. Başkanım niha gava ku em dil nîşan bidin kes me tiştekî hesab nake. Em bi logoyekî wisa derkevin rê gel me tiştekî nahesibîne. Ji ber çi? Ji ber çi? Ji ber ku di mekteba serete de ya yekemîn de gava em diçûne mektebê me wan şekla li ser defterê xwe xêz dikir. Zanî? Ortak tê xeber da. Yeka din jî başxanim ew çi ye ya hûn li ku em li wê derê. Ma em ê li pey gel herin divê gel li dû me were başxanim. Yanî em li ku gel li wir. Tabii. Ew dibe. Eyn kêm zêde tune. Na, na. Xeleteyek vir de heye. Na başxanim. Kêmosek heye. Ha gotina te jî cihê xwe de ye. Feqat yalnız Ev aşqlî maşqlî wisa çê nabe. Erê başkan. Resmiyet, fermiyet. Fermo. Pêşniyar kî min jî heye. Me got wisa nekin. Fermo. Vêga başxanim ev sê rojan ez narazim ez dixebitim. Ne nan dixwim ne avê vedixwim ji bo çi? Ji bo çi? Ji bo pêşerojê partiya me û îqtîdara te. Saygıdeğer yönetim kurul üyeleri Eva were Quranê son dixwim sonda pêxembera Xwedê day xeberdanekî on numara bêş yıldız. Ji îro şûna Pêngaveke îktîdarê me a ser vê masê avê. Başxanim neqediya ez dixwazim berdewam bikim. Min gelek. Destê xwe bîne xwar. Min gelek lêkolîn jî kirin ser logo û ser navê partiyê. Başxanim. Fermo. Nebêje bila êdî başxanim. Bila logoya me gula sor be. Başxan ew jî eşq e. Deqekê neqediya. Başkan. Navê partiya me jî me gule rijand riya we. Başkanım, başkanım tu bawer bike em di destpêkê de li riya gel de gula bireşînin heye sibê ro wê gel rave ser serê me. Ez te re bêjim başkan. Kêm zêde tune pêşniyariya te cî xwe daye lê feqat yalnız çaxê ku başkan dikeve ofîsa xwe Hûn ê ber piyê başqana wa gulan birijînin. A ew dibe başqan. Ew ew nasa. Rewşa pêşî. Ferzinde saygılı kurul yönetim. Başqan, efendimê xwe ra bêjim, niha gelê me ji heywana zehf hez dikin. Belê. Niha hemû debara me her tiştê me ser heywana ye. Ez dibêjim bila logoya me de wêneyekî heywana hebe. Navê partiya me jî bila be navê heywanekî. Bere navê partiya me jî ga bî. E, ga dibe. Ba başka nave, wê demê te û ga nav hev dixin. Ma çiyê başka ji ga kêmtir e? Hinekî yanî te ji rengê xwe xeber dan kir. Feqat yalnız tiştek kisa heye. Na tu wêneya başkan û gayekî bînî ba hev ya wê xelk lome li me bike ya. Rast e başkan. Ne wisa ne? Dibe ku tevê hev kin. Ya wisa ye. Ha, logoya me tiştek serê min de heye. Ço tiştekî ço ne, tiştekî zehf dehşetlî heye. Mesela bêjin em yek, du, sê, çor, pênc û yek jî ger şeş xêzik. Û ez jî wê wêna min ser be. Awsa hûn jî li paşiya min bin. Yanî hûn hêzek in ji bo min. Başkan partiyekî şeş xêzik heye. Başkan. Yo bila ya me heft xêzik be. Başkanım, başkanım, niha hevalê me rast e di hêla di tuzika me de em bêjin ji bo heywana, ji bo ajalan. Belê başkanım. Ji bo di tuzika me de ji bo mafê ajalan bêguman me cî daye. Ne wer başkanım. Ez dibêjim bo pêşniyara wî vala dernekeve Ez dibêjim dema vekirina partiya me de em ê wan ajalan, wan heywanan serjêkin bikin qurbana partiya xwe. Ev e başkan. Xeberdana te jî olağanüstü bû. Feqat di vekirina vê partiyê de em ê bikin qurbanî ji bo vê vekirina partiyê. Başkan ew jî wisa got. Erê başkanım wisa got. Wisa got. Başkanım ez vêm niha em dev ji wê yekê berdin. Dibe ku min hikî zêde xeber dabê em ê van tiştê hanê hel kin. Lê beriya wê. Deqekê. Te çi got? Min çi got? Te çi got? Dubare ke carek. Em ê hel ke. Saygili yönetim kurul üyeleri, yönetim kademesi û însanê me yê saygili ji îro şûn ve navê partiya me Partiya em ê hel bikin. Em ê hel kin. Min dît. Pîroz be li me. Em ê hel kin. Başkanım, spas. Spas başkanım. Başkanım ji bo logoyê jî. Tu yê milî jî nerakî baş çek. Başkanım ji bo logoyê jî zaniya çi difikirim hişê min de ye. E çi difikirî? Awa pençê şêr henin zanî. Yanê tê wê wateyê zanî çi. Ev van pença bi çi kirin hel kin. Bi çi piskirêkê kirin wê hel kin. Dikeve serê we gelo. Yanî tabî vana jî fikrên olağanüstü ne. Fakat yanî şêr şêr e çi mêr e çi ez im. Yanî va. Yanî şêr tu başkan. Şêr? He ez im. Başkan pêşiyarek me heye. Fermo. Divê em stranek nû binivîsin ji bo partiya xwe. Em ê hel kin, em ê hel kin, em ê hel kin, em ê hel kin. Tew tew rew Başkan görevlendirme görevlendirme. Başkan beriye görevlendirme ez dixwazim tiştekî bêjim. Belê fermo. Niha di hin partiyan de ew heye hevserokatî. Jin û mêrekî dibin başkan. Ez dibêm niha li vê derê kî jin be? Başkanım. Kî jin be? Tenê başkan. Bila ew jî bibe hevserok. Ji bo îmaj û vîzyona partiya me. Na qademeya saygıdeğer baş xwe diyar e yanî tuzika partiya me têr tijî ye. Ha ne hewce ye ku yek din jî bê bê hevserok ne wisa? Çi hewce dike başkanım? Ez têrî we dikim serê we jî zêde. Başkanım. Başkan ji bo îmaja partiyê yan ji bo mafê jinan. Me gote aliye cî baş. Ji xwe îmaj ez bi xwe me. Lê? Îmaja we bilind e başkan qote me gotibû ji gel re. Na qot sedî yek qot Jin e û ew jî tu, ez cihê te bim ez dengê xwe dernaxim ez ê vê kêleka rûnim. Baş başkanım. Baş Fermo. başkanım niha ev pêşniyara hanê tu bawer bike ev sîstemeke pir seqet e. Tê bêjî çima başkanım? Çima? Başkanım niha em bêjin nasekî te dostekî te. Meselê. Nasekî dostekî te hate. Em bêjin ji te ew xweste. Zanî? Got ez bêje ez îmzayekê bavêjim. Zanî? Erê. Îxaleyekê ji te bixwaze. Gava tu tenê serê xwe bî hema tu yê îmzayekê lê bidî û bişînî, ne wer? Eynî wisa Lê ye. gava ku du serî hebin problem e. Yeka din jî ya dibê yenge bêje heyran hevserokatî çi ye yanî? Dibe wisa Kêm jî. zêde tune. Ha başkan. Zêde tune. Başkanım niha beriya wê biborin. Biborin ez zanim hinekî zêde xeber da. Niha başkanım divê îhtimal heye ku basqin seçimekî bê. Rast e. Divê em her tim ji hilbijartinê re amade bin. Tabii. Niha em bêjin sibê ji bo em derketin qada. Zanî em ê bi çi îdiayan derkevin ez dixwazim wî bare parve bikim. Belê kerin ki fermo. Başkanım ez dibêjim asgarî ücret 20. Ji bo askarê wan. Na Başkanım asgarî ücret yanî maaşê herî kêm. He ê 20 çi yanî? Yanî 20 başkan em ê wan sifra bêlin paşê. Ha, Zanî hema. polîtîk tevger. Ji bo teqawite em bêjin 15. 15. Perwerde bê pere, tenduristî bê pere, ji bo her malekê erebeyek û xaniyekî, te got erê baş be. Ji bo kesê ku ezeb in, bixwazin bizewicin mesrefên wan aydê me û em ê her sal malbata bişînin tetîlê. Başqanim em bi van îdiaya derkevin û gel dixwaze tiştê tiştê xweş bibîze zanê. Piştî em hatin îktidarê kes nabê derewayê ji we bike. Dev jê berde. Xeberdanekî taxtîre şayan kir. Başkan ew görevlendirme. Başkan. Görevlendirme. Başkan lê di kasê de pere tune. Ha başkanım. Başkanım. Mehyadîn Başkanım min hemî tişt pîva ye. Başkanım min hemî pîviya wisa ne. Ez aqilmendê vê partiya hanê me başkan. Niha em bêjin em îro dikevin hilbijartinê. Zanî? Em ê çi bikin? Em ê gazî xwediyê em bêjin şirket û holdînka bikin. Em ê ji wan re bêjin sibê roj em îktidar in. Eynî wisa. Hûn anha bidin me, sibê ku em bûn îktidar em ê bidin we. Te xeberdanekî dehşetlî kir ji bo Mehmehedîn çepkekî xurt. Başkan görevlendirme. Başkan. Görevlendirme. Görevlendirme. Saygili Ferzende Kadın Kolları Başkanı. Başkanım. Başkan. Ba- Başkan nabe. Saygili- Başkan nabe. Mêrekî nikare bibe kadın kolları başkanı. Çima? Ji jina jî fêm nake. Başkan bibore ez vê yekê îtiraz dikim. Başkan binêrin. Min re dibê jina fehm nake. Heta niha derheqê jina de çiqa fîlm derketime, çiqa pirtûk hebe me hemî xandiye. Başkanım. Her wekî din, her wekî din. Sê heft xanimê me hene. Ana her ji yekî bipirsin. Eger şikiyata yekî hebe ez îstifa dikim. Ha. Başkanım heke jina fêm neke wê çan ça sê heva bîne. Yani aynı wisa. Pir fêm dike. Yani ez ji te re bêjim atameyeke zef dehşet. Pir cuda ye. Başkan nabe. Kuru wellah tu mêrî mêrî. Saygili yönetim kurul üyesi, yönetim kademesi, yani ew gava dinê pê kursî şiketibû we tamîr kirine. Ew tiştek pê nehatiye başkan. Tiştek pê nehatiye. Başkanım. Görevlendirme, görevlendirme. Görevlendirme. Başkanım. Birêz Mihyedîn berpirsê baskê ciwanan yani Gençlik Kolları Başkanı. Başkan nabe ew kal e. Na na ruhê wî can e. Başkanım tu bawer bike ez ê ciwana bikim halekî wisa heye ya. Ez ê heft hefsar bikim estiyê wan em biçin ku derê wê li dû me bin. Vê carê jî te vê axiftina xwe mora xwe Ar vê masê xist. Saygili insan yönetim kademesi Xwedê day. Başkanım. Tu jî berpirsê sosyal medya civakî. Ew li min başkanım. Ez ê TikTok'e te jî vekim. Gava tu çûyî teziya ez ê sûretê te bigirim parve bikim. Û gava em çûne malbatê feqîr ez ê poşetê destê te zoom bikim. Tu yê bibî fenomen. Instagram, Instagram. Instagram her tişt başkan dikarî TikTokê de pere jî kar kî. Min wê şanê zindî vekin. Yanî tu gavekê bavêjî tu herî heta tuwaletê jî zê pay te deyim. Ji xwe ne hewceyê dî xeberdanê. Spas Gotina başkan. te qediya bes. Tamam, ji kerema Başkan xwe. wê peywira min çi be? Peyvira te peyvira Başkan pêşniyarekî min heye ji bo xanima Delal. Fermo. Başkan ez dibêjim bila hevala Helîse bila partiyê xwarina çêke û çay çêke û her wekî de paqijiyê bike. Êna ji xwe goreva Çi goreva eleqa wê? Helîseyê goreva eslî wiya ye. Başkan çi eleqa wî siyasetê heye? Ez hatime siyasetê bikim. Yalnız feqat niha tiştekî wiha heye em bêjin yanî wek tu yê li kêleka min bisekinî çima? Çima? Ji bo îmaj. Her wiha. Tiştek xelet heye? Na tune ye Îmaj başkan. heye? Herê tenê wêne de bê problem tune ye başkan. Ah, xelas. Başkanım ji bo prestîja te jî. Aynî wisa ye. Kêm zêde tune û dengê xwe jî bibirin û Exlaq. tiştekî ji we re bêjim di jiyana min de sê tiştê girîng hene. Çi ye başkanım? Çi ye başkan? Yek, exlaq. Duyem, eğitim. Ekonomî. Helal başkan, helal. Û tiştê ku ez xwe jê bidim paş û jê hez nekim sê tişt din dijî hene. Yek, yalan kişî, yalan söz, yalan insan. Helal Bijî başkanım. Bijî. Bijî başkan. Başkan heke bi encam bû Em wêneyekî jî bikişînin bi hevra wîdeyokî û parve bikin. Başkanım, başkanım, ewil divê em vîdeokê bikişînin. Em xeberdana kapanişa xwe jî bikin sa. Kerem ke başkanım. Saygili insanlar, muhterem değerli yönetim kademesi ferzinde Xwedê day Mehyedîn Xelîse. Ez tevvay we gişan selam dikim û vira heya Ewropa jî heval û hogirê xwe selamlame dikim, ser xêrê be, pîroz be! Başkanım, em niha çi dikin wî de bikişînin. Ha, vîdeokê jî bikişînin başkanım. Dosyayê bêxe bin çengê xwe. Fermo bila xelîse tu kêleka min be. Fermo. Başkan xeydi. Yo tu çima dixeydî bavê min? Walla min ku tayî dayê hîn ji pê razî nebûye. Erê başkanım valla ya çi xeyde ya. Kerem ki kerem ki kerem ki. Divê partiyê de xeyd mey tune ye başkan. Kerem ki başkan. Na na va civîn diqedî ez têm. Hindik ma hindik. Videoka başkan kişênim. Ferzinde gazî bike. Başkan. Ya jê re bêje başkan konuşmekî olağanüstü dike ya. Başkan diqeyîdî ez ê ez ê te bigerim. Hema tu de tu derbas be ez têm. Xwedê te ji kelma xwe zû. Tamam başkan. Xelîse tu kêleka min ji kelema xwe ber başkan de nekevin. Sevgili halkımız, değerli üyelerimiz, olağanüstü toplantıya kî me xwe çêkir, di vê civînê de, toplantiyê de biryarên pir muhim derketin û em bi slogana ku Partiya Em ê Hel Kin tên û hûn ê têk biçin. Em ê hel kin. Em ê hel.